Em ê berê xwe bidin Mexribê ji xelkên Rojavayê Kurdistanê Mihemed Hemî beşdarî bultena me dibe. Mihemed dema te baş be, rewşa we li Mexribê çi ye piştî erdhejê? Çi ziyan gihiştiye xelkên Rojavayê Kurdistanê li wê derê? Walla silav û rêz ji we re û silav û rêz ji qenawata we re. Walla ez Mihemed Hemî me li bajarê Merûkê dimînim li wîlayeta Egedîrê me. Walla destpêkê hizanzina erdê ji dihênî de saet 11 û 11 deqe li cem eva haleta çêbû. Milet berdî wî wî perîşan bû, ji malê xwe derket û li wîlayeta Egedîrê pir zirarekî mezin tune bû. Hema em jê re dibin îqlîmê Tarûdant û gundên derdora wan Weled Birhîl. Ew zirarekî mezin li derdora gundê îqlîmê Tarûdant çêbûne û quweta zîlzalê jî li bajarê Egadîr gor ku ji me re gotine û hatî xwe naskirin ya 6.8 bû. Û ji yanî ji dihinî bi got saet 11 û 11 deqe de hema çê dibin zîlzal lê em pê nahesin bes ez niha were deng dikim yekî çê bûye ew jî dereca wê sê fasîlê hinek bûye yanî em pê hesiyan. Belê Mihemed em bêjin hin xelkê Rojavayê Kurdistanê niha li Mexribê ne ji xwe karê xwe dikin. Rewşa Kurdên Rojava li wir çi ye? Kesê ku agahiyê te ji wan heye çi ziyan gihiştiye wan ji erdhejê? Wala ê ku xeberê me ji hevde hê û telefûnetê me û whatsapê me em bi hev re diştexilin hema dikanê bê xelkê Rojava ew xelkê me yê vê derê Rojava em bên gelekî jê ê Kobanî ye. Yanî em gelek yanî em kanin bên em hevdin nas kirin telefon orta me dane. Yanî xebera me ji hevdê Kurdê me Rojava kes ti zirarî ne çê nebûye lê hema tirs çêbûye ê got zilamê wan ser îş bûn pîrekê me tenê bûn erê na bes hema her kes giştiye cihê xwe ti zirar heye na vê vê gavê ku ez zanim ji Kurdê me Rojava tune ne yanî. Belê wek hikûmet yan jî rayedarên Mexribê yan jî rêxistinên mirovî li wê derê çi alîkariyê dikin, çawa tev digerin? Wela bi xwe yanî xeberê me ji ber ku mêj de em li vê derê ne û ji hikmata wan û hevalên me nav wan de hene hema alîkar in û amade ne û ji dinî de yanî derketine û ku îmkanê dewleteke merûk jî îmkanê xwe mezin in yanî ticarî îmkanê xwe qewin in. Yanî em dibînin berçav ez dikarim bêm saet nîvekê berê hema ez li ser rêkekê bûm ew lavîlans ez dikarim bêm ser lavîlansê wan û Belê baş e. Gelek spas Mihemed Hemî ji xelkê Rojavayê Kurdistanê niha li Mexribê dimîne. Gelek spas ji bo tevlîbûna te.